Ev projeya biro em vêra vedikeyn tabiî xwî proje boyê du milyon û tiştek boye derbaz bî çimkî tinê bes kirînawî boyê milyonek û 400, 400 û tiştek milyon dînara bû we 500 milyon jî cihekê dî bo hatine serfkirin û paşan proja jî boyê 350 milyon dînarê dî me pareyê bo terxan kirî. Bo hindê ku ev proje fi'len bişêt kehrebeka baş, voltiyeka baş û em bişên û mustaqbelî kehrebeka baştir bideyne xelkê vê nahiye û eva komalgehê dewrûber. Xweşbextane wa min gulê bûyî ew proje ku pêştir me berê binyatî bû danabûn. Piraniya wa proja yê kevtiyet xizmeta hawelatiya da û ew proje ku mabûn ji encamê keş û hewayî û baranê û werzê zivistanê xweşbextane ew proje jî yê dest pê kirî û înşallah ew proje jî demê xwe da dê dîmahî hên. Piştî va proja komeka diya proja me li ber e înşallah maweyekê nêzîk ke kar bo tenderê toyê tête encamdan û bêguman ev devere mehrûm nabît û mecmueka projeyek bo hatiye berçav wergirtin û her wesa me li ber e bo qonaxa dîv da jî komeka diya proja bo vê deverê encam bide.